Li herêma Serhedê ji ber barîna berfê rêyên gelek navçe, tax û gundan hatine girtin. Ji aliyekî ve paqijkirina berfê û vekirina rêyan berdewam dike, ji aliyekî ve jî welatî bi yekemîn berfa îsal çalakiyên xwe yên bi berfê dikin. AFADa Wanê jî ji bo ku careka din li vê deverê aşît zirarên canî û malî peyda neke, nexşeya xalên aştiyê amade kiriye. Rêvebirê AFADa bajarê Wanê Alî Îhsan Korpeş balê kişand ku bajarê Wanê û herêma Serhedê li gel ku metirsiya erdhêj, lehî û hezê lê heye, metirsiya aştiyê jî heye ku salekî berê jî 42 kesa tê de canê xwe ji dest dabûn. Korper radigihîne ku wan nexşeya xalên aştiyê derxistiye û pêkva jî cerdewan û hêzên ewlehiyê perwerde kirine ku mudaxileyên lezgîn bikarin bikin. Bizim çıkardığımız çığ poligon haritası il afet risk azaltma. Nexşeya xalên aşîtê yek ji xebatên me yên ku em metirsiyên siruştî kêm bikin e. Sûda wê jî hem li ku derê metirsiya aşîtê heye me diyar kiriye û hem jî ew aşît çawa hereket dike jî êdî em dizanin. Bi saya vê xebatê û wê nexşeyê welatî jî sazî jî dikarin tevdîrên xwe bigirin û xwe ji metirsiya aşîtê biparêzin. Ji ber barîna berfê rêyên du navçeyên Wanê Şax û Mîx jî di nav de rêyên 400 tax gund û mezrika hatine girtin. Dîsa li Agiriyê rêyên 237 gundan, li Bîtlîsê 258 gundan, li Colemêrgê 196 gundan û li Mûşê jî rêya 39 gundan hatiye girtin. Tîmên peywirdar jî hem ji bo vekirina rêyên navçe û gundan, hem jî paqijkirina rêyên navbajêran xebatê xwe dimeşînin û tînin ziman ku hatina berfê ji bo wan jî şahî ye. Hatina wê berfê gele baş e, hem bereket e bo memleketê me, hem jî berfê neyt xweşiya doxê çûne. Av me çiqî bûn, tew hatibûne sixintiyê dikişand mesela miletê me. Dê ev berf çi qa were ji me re kar e. Mesela berê dihat metrek, metre nîv berf dihat, eva par qe nehat. Lê sala îsal îsal eva nêzîkî du sê rojeka baş befirtî ji me re yanê xwezayê de ji bona xwezaya di vê ewê de tiştekî baş e ne xirab e. Zehmet bira em zehmetê bira were bira em zehmetê bikişînin. Çimkî jiyana însana ser berfê ser şiliyê ser hatinê ye. Hin welatiyan jî li ber mal û dikanên xwe û li parkan bi hatina berfê kêf û şahiyan kirin. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Wan.